Litirke u bakur, jiber pandemiye demeki çapkırına kıtı bu berheman hatmur avastandın. Lebele de proseya normalizasyona jiyane da. Ev demekiye berhemin kurdi lepey heften çapkırın. Udgihijin berdesten huyneran. Zmanzan, nivizkaru varger Dr. Abdullah İncekaniku. Este koji Erzurum'a Bakur'e Kurdistaniye. O ev 33 salınla Almanya'ya dişi. U zedetiri 25 salın kuş zamanın Almani u Fransi bo Kurdi vargarandike. Heridawi binavi. Deriye dil, Guldestek ji şi'ra Almani, berhema xuya ku, ji wargerin 47 şi'rin Almani pekte da çap kirin. Pirtûka ku ji şi'rin 8 şa'rin binav û deng yên Almani pekte, di 21 tebaxê da, ji nav weşanê Nûbiharê derçû. Her wiha nivîskar û warger Încekan, berhema xwe ji bo bibîranîna şehîdên komkujiya Enfalê jî îtihaf kiriye. Nivîskarê Kurd Abdullah Încekan dibêje. Du sedem hebûn ku min dest bi wergerandina helbestên Almanî kir. Yek şexsî bû, yek jî civakî bû. Niha du sebebên çêkirina wergerê hene, yek şexsî, yek jî civakî. Em ji ya şexsî dest pê kin, min di zaroktiya xwe da welatê xwe terk kir û çawa ku Hezretî Yaqûb gava Hazreti Yusuf wenda kir di destê wî da tenê ew îşligê wî ma yani ew cilûbergên wî ma bihin dikir me jî gava axa xwe terk kir di destê me da tenê ziman ma. Ji bo me Kurda em bikaribin vê berhemê bixwînin bi zimanê xwe li ser bifikirin da meriv gere ewka hizrî cîhana hizrî wek binayekê gava tu mêze dikî tu her tim kevira datînî ser hev. و اف کفر گره ام زمان خوب کارم داین سره و ورگر دفر دا روله که گله مهم دلیزه دوی کرد زیده زیده لورگر خودی در کبن و ورگر زیده تر بکن Kurdoloku mamuste zaman Almani Doktor Abdullah İncekani ku ev demek ye des bu vergarandına divana Roşilatu Rojava ya gotedike. Her izede cidayi helbestin gote. İncekan dibêje, wî hew daye ku beşek ji helbestên kanon ya edebiyata Almanî wergerîne bo kurdî. Şiîrên ku îdî bûne kanon, yani bûne berhemên ku xwe di 100 salî de, di 100 salî de li ser avê hîştibin, ew berhem hene. Ev antolojî ji du aliyê ve hat meydanê. Yek, min gava ku şiîr dixwendin û fikr dikir ku gerek ez vê şiîrê tercümeyê kurmancî wergerin kurmancî, min bi jalîkî ve ew şiîr tercüme kirin. Sebebê ku Goethe ji yê din zêdetir e ev e ku wekû tu dizanî dîwaneke Goethe heye bi navê dîwana Rojla Şerq û Xerbê. Ew divan min niyet kiribû ez wê divanê tevaya wê wergerînim kurmancî. Jar min fikr kir ku ev gelek salan ew bigire. Loma jî berhemên ku min heta niha tercüme kirine ev 47 bi awayekî tesadüfî bûye awayî derket holê. Berhema dawî ya Abdullah Încekan ya bi navê Deriye Dil Guldesteyek ji şi'ra Almanî. Kulü Türkiye ve Bakur bas bu vergerin kurmancı hata çap kırın. Le Almanya işi, Jaliye Vaşan Khane eki. Le gel helbestin resen, bu vergerin kurdiji hata çap kırın. Her vadınav 8 şaarin ku helbestin van hatına vergerandında. Navin Gragır, Yenvek Gote, Nietzsche, Rilke, Bachman ve Heyneji Hene. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara.